Sala 2025 ke hemî heyva yanî ew mûçên em bêjîn yê karmendên Kurdistanê ku bihête baxtê xwe de heyva du heyva sê geheşt و pêşî cejnê hate wergirtin. Hêvîdarên taban nû kelisteyê hatîne bû hikûmeta îttîhadî bû wezareta maliye. Hêvîdarên ev qonaxe zîzî em bêjîn adeten tetqîqeka hey. Muddeta rojek du roja piştî hingê ew babet em bêjîn serf kirdina wî mûçey bête yanî bête dan bi nefsî wext. Em bêjîn bi hêzkirdina wan peywendiyat navbera her du yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta Bexda zor giring e. و min bas kir yanî şêwazê yanî bihêzkirdina wê wan peywendiya hate gengeşekirin و bi taybetî taban întixabat jî dihên ev eno ke بالنسبة bû me întixabat e roja 11 11 ya hatiye tehdîd kirin 2025 طبعا ew qonax jî hestiyar e بالنسبة bû hemî Iraqê و Herêma Kurdistanê zor e bihêze û inşallah xilalî فترة dibe bihêztir jî bît. Zor pê xweşhalîn ev roke em ku beşdar bîn li yekemîn konferansa afreta serpirsê afreta li Hewlêrê bi طبعا bi serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî و taybetî طبعا ev roke em wekî afret zor me pê xweşhal e انه em dibînîn yani qonax qonaxon roj bo roje afret rolê xwe dibînît li hemî buara.